Niha bi rastî ji bo em bêjin nirxandina rewşa giştî yê jiyanî û Rojhilata Navîn eger em bigirin dest û aloziyên ku ev belkî zêdetirî 13 sala di tevahî Rojhilata Navîn di piranî welata de pêş ketin û yanî hin aliya de jî tûj bûn bi rastî şerên dijwar derketin pêş. Em bêjin yek ji van dewletên ku bi rastî jî rolên neyînî lîstin, rolên li beramberî îrada gela şerkirin lîstin yek jê dewleta Tirkiyeyê bû. Bi rastî me dît ku çawa dewleta Tirkiyeyê hîne jî cardî bi hêviya ku vegerê em bêjin em cadê xwe ya Ismanî nûjen bike û cardî li welatê Erebî em bêjin proja xwe berfereh bike û nûjen bike. Ji bo vê yekê jî bi rastî gelek rolên neyînî lîstin di vê alî de. Em bêjin ji êrişkirina yan destekkirina çeteyên ku êrişî xaka Sûriyê kirin heyanê em bêjin mudaxelê li ser xaka Iraqê û heyanê di destekkirina şerê li Ukrayna de jî em dibînin dewleta Tirkiyê em bêjin rolekî neyînî dilîzê. Ji ber wê jî hîro em bêjin sedsala 21a îrada gela derdikeve pêş. Gelên ku bi salan e bindest bûn, gelên ku ji mafê xwe mehrûm bûbûn, ji demokrasiyê mehrûm bûbûn, welatên ku rê nedidan ku civak bi rengekî aram û rengekî em bêjin aştiyane bi rengekî demokratîk bi hev re jiyan bike li ser esasa biratiya gelan, yanî rê li ber va tiştina hemî digirt. Mînaka wê jî me dît ku çawa destek dida çeteyên ku êrîşî xaka Sûriyê kirin û heya niha jî em bêjin sedî em bêjin 20 yan 30 ji xaka Sûriyê dagir e ji aliyê dewleta Tirkiyê ve û yanî xaka Sûriyê qut kiriye yanî dagirkir kiriye. Ji ber wê jî em bêjin gelek cara dewleta Tirkiyê em dibînin li em bêjin li Iraqê ser xaka Iraqê li herêmên Bakurê li herêmên Başûrê Kurdistanê êrîşên dijwar pêş dixînê, çekên kîmyawî bi kar tînê, em bêjin komkujiya pêk tînê. Ev hemî eger em binirxînin ev li hemî li hemberî îrada gelan e ê ku dixwazin yanî îrada xwe temsîl bikin, xwe bi rêva bibin, projeyên demokratî pêş bixînin. Ji ber wê jî ji ber ku zihniyeta wî zihniyeta netew dewlet, netew perest yek netew xwe li ser wê dayî avakirin û ti netewên din qebûl nake, ti ol û cudahiyên civakê yê din qebûl nake. Li ser vê esasê ev êrîş tên çêkirin. Yanî me dît ku çawa di hilbijartinên ku li Bakur jî hatin meşandin, çawa mudaxele kir. Her kesekî jî şopand ku entîxabê ku hatin çêkirin bi rengekî demokratîk gel îrada xwe bi kar anî çûn ser sindoqa lê ema cardê jî ev serokên belediya digire û davêjê zîndana û li şûnê wê qeyûma bi cî dike. Ev yek bi xwe re didê diyarkirin ku êrîşên li beramberî demokrasiyê ne. Êrîşên li beramberî mafê însanan e, mafê civakan e. Êrîşên li beramberî îrada gelan e. Ji ber wê jî yanî bi rastî jî divê civak di vê alî de xwedî helwest bê, civak hişyar bê. Ne tenê civak jî hemû hêz û aliyên navnetewî li beramberî rola neyînî ku dewleta Tirk dilîzê li hemberî dagirkeriyên ku li ser xaka welata bi kar tînê gereke êdî ritfel yan berdef derkevin. Em jî wek mesedê bi rastî jî em jî weke projeyekî Sûrî demokratîk em bi rêva dibin û ji bo avakirina Sûriyekî em bêjin ne navendî demokratîk tê de hemî civak bi rengekî demokratîk bi hev re jiyan bike li ser esasê biratiya gela ji ber wê jî proje me di vê çarçovê de ye lê ema em dibînin proja rêveberiya xweser her roj tê hedefgirtin ji aliyê dewleta Tirk ve. Îdara Zetî ku hat îlankirin bi rastî jî bi îrada gela hat îlankirin li vi derê bi yekîtiya pêkhateyên ku li vê herêmê jiyan dikin. Ji ber ku herêm bû herêmekî rastî gelek êrîşa hat ji aliyekî çeteyên DAIŞ'ê ji aliyekî em bêjin êrîşên dewleta Tirk gel yanî mecbûr ma ku xwe bi xwe bi rêva bibe. Li ser vê esasê jî hîro em bêjin zarokê vî gelî vê welatî bi rêva dibin. Ti kesekî ji derve nehatî vê welatî bi rêva. Dibê tune ye. Ji ber wê jî ji ber ku dewleta Tirkiyeyê metirsînên xwe ji vê projeyê heye ji ber her carê bi hicetê ku ev proje xeteriyê li ser emnê min ê qewmî çêdike bi vê hiceta her carê em dibînin êrişên li ser xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. Em jî dibêjin yanî li gor yanî li gor zagonên duwelî li gor zagonên Meclis-il Emin divê ku ev welat yanî ti welat te'deyê li ser welatê cîran nekin, axê welatê cîran nekin. Em bêjin dagirkerî bi dawî bibe, em bêjin parçebûn ji bo qutbîna welat çênebe. Yanî em bêjin wek Sûriyê hîro Tirkiye parçe kiriye, dagirkir kiriye. Ji ber wê jî yanî divê ku dewleta Tirkiyê îltîzamê bi vê qanûnê navdewletî bike û dagirkerî bi dawî bibe. Em ji bo hemû aliyan vekirî ne ji bo em bêjin hîwarê, ji bo danistanê lê ema di rewşê ku hir û welatê Sûriyê hatiye dagirkirin di vê rewşê de Bi rastî jî rê li berê beramberî hîwara tê girtin. Em her kes dizanin welatê Sûriyê divê ku cardî yekîtiya ax û milet bê parastin di vê alî de û em jî weke MSD di vê alî de em jî gelekî bi rengekî hesas nêzîk dibin. Ji ber em jî parçeyekî Sûriyê ne û em jî hemwelatiyê Sûrî ne û projeyê me gereke projeyekî Sûrî ye. Hemû gelên Sûriyê têkeve xizmetê hemû gelên Sûriyê. Ji ber wê yekê jî em jî yanî divên gereke ev dagirkerî bi dawî bibe. Însanên ku derketine dervayî welat bi rengekî em bêjin bi kerameta xwe vegerin ser cî warê xwe. Em bêjin îltîzam bi qanûna 2254 werê kirin ji bo ku aramî îstiqrarî bê çêkirin. Ev aloziya Sûriyê êdî êdî berve bi dawiyê biçe û çareserîkî bingehî ji bo Sûriyê were peydakirin ew jî ancax di riyê destûrekî demokratîk em bêjin welatekî demokratîk ne navendîk ev tişt muheqeq bibe. Niha eger em êrişên dewleta Tirk li ser xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê binirxînin bi rastî yanî destdirêjî ye. Ji ber ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê sîstema ku hatiye avakirin sîstema Em dêjin xwe bi xwe bi rê ve birine û ti bandora wê li ser ewlehiya hundirî ya Tirkiyê nake. Ti xeterî li ser wê nedayê avakirin. Ti êrîş ji aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê ti rojê bi ser em bêjin welatê Tirkiyê de neçûye. Her û her ji aliyê wan de êrîş tê çêkirin, her û her ji aliyê wan de zehmetî tê çêkirin. Em her kesek dizanin destpêka sala Vê salê de çawa bi awayekî tûj êrişî em bêjin binesaziyê vê welatî kir, vê bajarna kir. Em di encam de yanî em bêjin saziyên ku diketin xizmeta gel û xizmeta civakê hatin hedefgirtin. Sivîl hatin hedefgirtin, jin hatin hedefgirtin. Em bêjin zeviyên alemê hatin hedefgirtin. Îro em dibînin rojane zeviyên xelkê tên şewitandin bi awayekî mumenhec. Ev hemî çi didê diyarkirin? Didê diyarkirin ku zextekî li ser civakê bidê çêkirin ji aliyekî deriyê koçberiyê li pîş gel yanî gel neçar bibe ku koçber bibe ji aliyekî de jî darbeyekî li em bêjin rêvebiriya xweser bixîne, projeya rêvebiriya xweser bixîne, rêvebiriya xweser em bêjin zeîf bixîne. Lê ema me dît ew êriş çawa di diyarkirina em bêjin hilbijartinên belediyata jî em bêjin rêvebiriya xweser mew'idik diyar kir ji bo lidarxistina em bêjin hilbijartinên belediya yê ku ev belediyê ku têkevin xizmeta gel. Cardî em bêjin gel karibê bi xwe bi xwe xizmetî welatê xwe bike, xizmetî saziyên xwe bike, xizmetî gelê xwe bike. Aliyên xedemiyê ne, ne saziyekî ewlehiyê, ne saziyekî emniyê, ne saziyekî ku xeteriyê li ser em bêjin civaka Tirkiyê bide çêkirin. Her saziyên xedemî ne ji bo xizmeta vê civakê ne. Lê ema cardê jî tesrîhatên ku ji aliyê dewleta Tirk û aliyê em bêjin ji aliyê wezîr dîfa serok serokê em bêjin dewleta Tirkiyê rayedarên Tirkiyê tesrîhatên ku derketin weke ku çawa ev beledî wê xeteriyê li ser emna wan qewmî çêbikin ji ber wê jî tehdîtên fermî dan ku em ê êrişî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin. Ji ser vê esasê ji dêmeke encam da ne ku Ne ku yanî beledî xeterî li ser wan çêdike. Encam de her gavekî ji bo avakirina projeyekî demokratîk li vê welatî. Tê hedefgirtin ji aliyê dewleta Tirk ji ber ku di stûnên dewleta yeknetew de yanî mêjiyê yeknetew de lê dixîne. Çawa demokratî di ciyekî ku demokratî pêş bikeve di wir de em bêjin netew dewlet bi bin dikeve, mêjiyê netew dewlet bi bin dikeve, siyasetên ku li beramberî gelan siyasetên qirêj ê ku tên meşandin ji bo qirkirina gelan Êdî diçewisin ji ber wê jî netehemulkirina dewleta Tirk li beramberî vê projeyê tê çêkirin. Di vê alê de banga me ew e ku civaka me hişyar be li hember hemû pîlanên ku tên çêkirin ji hundir û derve ve. Êrişên ku tên çêkirin, tehdîdatên ku tê çêkirin bi rastî projeya me nava xeterîkê de jiyan dike. Êriş rojane hene, rojane sivîl tên hedefgirtin. Berî belkî du roja jî xortek li ser sînor cardî sivîl bû, nav zeviyê xwe bû hedef hat girtin. Demek e ti hesabet tu alî de nake her û her mêjiyê xwe mêjiyê ku civakê înfaz bike rêveberiya xwe ser înfaz bike. Ji ser vê esasê divê civak hişyar be yekîtiya xwe xurtir bike bi hemû pêkhateyên ku li vê welatî jiyan dikin em xwedî helwest bin xwedî em bêjin mewqif bin yekîtiya xwe xurtir bikin ku em karibin vê êrişê heyî vala derînin û em karibin xwedî li projeya xwe yê demokratîk derkevin.